Kurdekî Serêkaniyê Abdulkadir bû şampiyonê cîhanê yê leşciwaniyê. Doh me nûçeya wî dabû, ew Kurdê Serêkaniyê Abdulkadir Hec Salih me ji we re anîbû ser ekranê Rûdawê, me gotibû bûye duyemînê Nemsa. Lê piştî ku nûçeya me belav bû, lîstikê êdî berdewam kiribû û Abdulkadir beşdarî şampiyona cîhanê bûbû, hemû cîhanê, di giraniya 80 heta 90 kîloyî de. Piştre hate hilbijartin, bû qehremanê hemû cîhanê û hate xelatkirin. Kurdên me yên wefadar aleke mezin ya Kurdistanê jî bi xwe re birin cihê şampiyonê. Hem piştgiriya wî kirin hem jî pîroz kirin. Abdulkadir ku bi navê Nemsayê beşdarî qehremaniya cîhanê bû, hûn dibînin ev dîmenên wî ne, dîmenên ku hûn ser ekranê jî dibînin, Azad Berekat taybet ji Rûdawê re kişandine û şandine. Abdulkadir Hec Saleh ew camêrê ku niha li ser ekranên Rûdawê ye, êdî qehremanê leşciwaniyê yê hemû cîhanê ye. Ez Abdulkadir Hec Saleh em ji bajarê Serêkaniyê me ji Rojavayê Kurdistanê me ji Harata Xeraba me. Em îro li welatê Nimsanê li bajarê Sanpoltinin bi tola a Nimsa çêbû me bi tola Nimsa merkeza duda anî û bi tola dunyayê a Pro MBC Pro FBB MBC Pro jêr dibêjin ser dunyayê dunya giş hatibûn me merkeza yekê anî em vê fewza hanê em diyarî diyarî miletê Rojava gişa dikin. Û dayikê şehîda dikin û xas nas ez diyarî şebabê serê kanî û hareta xeraba dikim ez. Ez spasiya xortê komela Kurda ê Lînzê dikim ez ji saet heştê sibê de bi min re ne heya saet dehê êvarî. Abdulkadir Hec Saleh şampiyonê cîhanê yê leş ciwaniyê ji Nemsa ji bajarê Vienna li gel min e. Abdulkadir tu bi xêr hatî. Ser xêrê be, pîroz be, kêfxweş bûm. Min dixwest dema ku tu li Ukrayna bûyî te bikim mîvanê bultenê lê çê nebû, nebû şans vaye tu li Viennayê û ne tenê li Viennayê edî qehremanê cîhanê ji wê derê Mîvanê min î. Li ser vê serkeftina xwe tu çi dibêjî Abdulkadir? Ez spasiya te dikim birayê Dilxwîn û ez spasiya miletê me Kurd gişa dikim. Heçî bi min sekinî û heçî alîkariya min kir û ez bi hêvî me miletê me Kurd timî di kêfê de bûn, timî di xweşiyê de bin. Û ez ev serkeftina hanê diyarî miletê Serê Kaniyê gişa dikim û dayikê şehîda dikim û ez çavê dayikê şehîda maçî dikim ez. Ez bi wek nabêje ez bi hêvî me giştik miletê me Kurd timî di kêfê de û di xweşiyê de bin. Û ez spasiya we dikim ez. Tu sax bî xelkê me gelekî kêfxweş bû ji duh ve em behsa te dikin bi rastî jî bedena te leşê te gelekî yanî ji jînorê xwe bîtir ciwantir e. Abdulkadir Tu çend sal in leşê xwe wiha xwedî dikî, wiha ciwan dikî? Walla mamoste Dilbixwîn ez ji hema dikaribê sala 2002 da de min dest bi vê sporê kirî û ez berê dost ez sê cara jî ser Sûriyê derketim ez û ez çûm wexta li Ukrayna bûm jî ez çar cara ser Ukrayna cara Min merkeza yekê birî ser Ukrayna jî. Wê çaxê jî min dixwest ez bi hêvî bûm ku ez bi wer derketama carekê lîqayekê jî ji bo ku miletê me Kurd kêfa gişa bihata jî û giştik kêfxweş bivana bi me re. Ji ber gî wek nabêje wexta mere bi ser dikeve miletê me giş kêfa wan tê û mere dixwaze mere giştik bi hevdû re vê kêfa hanê bigihîn serî yanî. Û ez di 2018 de min dev ji sporê berdabû ez. Îja ev şerê ket Ukrayna de dîsa em hatin bajarê Nîmsa ji acizî dîsa em vegeriyan sporê. Yani dikar ji sal û nîvek min dîsa ez vegeriyam sporê yanî giştik ser ev bûyî dor 20 sal 20 û tiştek sal ez vê sporê dikim ez. Çi lazim e ji bo leşê kesekî weke yê te wiha ciwan be? Wallahî birayê Dilbixwîn yanî berî her tiştî dibê însan yanî yanî li xwe miqate bû li xwarina xwe miqate bi dereca ewil tê mere bes gikarî bi xwarina xwe binezimîne. Û sporê jî yanî heke heftê carekê mere karî bi her sporê rojê saetekê ji 40 deqîqe saetekê mere spora xwe bike û yanî ha mere karî bi mere dewam bike mere karî bi vî canî çêke yana bê dewamî û bê nîzama xwarinê çê nabî yanî gerek wek navê timî mere wek zarokekî biçûçik lê miqate bin. Belê. Xwarineke çawa Abdulqadir vexwarineke çawa lazim e? Nîzamekî çawa lazim e? Nîzama xwarinê meselen rojê ji pênc wecba heya heft wecbe xwarin gerek in lazim in. Meselen em bêjin dor 200 gram meselen mehsî lazim e, 600 gram goşt lazim e. Ê heywên be ê meselen dîkê rûmî be ti mişkileti neyî. Meselen sibê zû em bêjin ji 10 hêka heya 20 hêk hesebê kutla edelê dimîne. Yani ihtiyacatê cismê me re ka çiqwa lazim e. Û birinc e û batat e û ev yanî xwarina riyadî ye. Yanî insanê sporçî gerek xwarina wilo bike karî bibe vê merheleyê yanî. Gelekî Abdulkadir ev tiştê tu dibêjî heyata xwe de ez nikarim weke te bikim bi rastî. Ji ber ku eger ez meselen zêde zêde dihêkan zêde yani ez zêdetirî dihêkan heyata xwe de nikarim bixwim. Lê ew qas hêk, ew qas xwarin zerara wê tune. Na na zerara wê tune yî ji ber kî meselen heya 350 gram proteîn mere kare derbasî canê xwe ki bê zerarî. Bes zêdeyî 350 gram proteîn ki çê dibe îja te'del gurçika tê ji ber kî meselen kemiya xwarinê gelekî pir dibe tê dax tê ser gurçika tê ser kezebê. Ji bo wilo meselen heya 350 gram proteîn meselen mere kare derbas ke heya meselen 5000 Kalorîs me re kare derbas ke. Meselen karbohîdrat meselen me re ji bo xatirê kutla edelata mezin bibe ji 500 gram karbohîdrat heya 700 gram karbohîdrat lazim e. Yanî hesabat hebek lazim e ew te'da wê heye ji ber kî meselen heyata me re gişt bixwarin bixwarin. A ji bo wilo yanî me re êdî ji xwe aciz e hingî wek mekînî her du saeta me re xwarinê dixwe. Êdî me re ji nîzama xwarinê me. Baş e ev mus ev muskul Abdulkadir ev muskul ev adaleyên te yên yên mezin qet ji te re zehmetî û muşkilan çê nakin. Mesela çi zanim yanî di raketinê de di çûn û hatinê de di siwarbûna otomobîlê de yanî li gel hinekan rû çi zanim yanî qet qet mişkilê wê tune ne ji bo te. Na wallah mişkilê wê sihî tune ne bes yanî çawa ji te bêjim ew daxit hebekî ser me feqeratê piştê tê yanî amûdê fiqeriyê piştê tune yanî hebekî wexta berî zohakirinê eyamê bitola yanî wezna me re dibi 110 kîlo awa zêde dibi ser dirêjbûna me re îca hebekî te'dêl li piştê dikim û li wekî din giş normal e tu şekil ne yanî. Yanî di xewê de û wekî din giş baş e. Belê. Tu mecbûrî baş e ez pirsa dawê ji te bikim. Heta çend salî yek dikare van edalan biparêze, van muskilan biparêze? Wallah heya 70 salî jî me re kare van muskilêna biparêze heger xwarina me re normal be û û raketina me re ji ber kî ev spora hanê bi mamoste Dilbixwîn yanî ger jêr nabe yanî me re geher ki nav xorta yanî biger me re her dera ev jêr nabe ev spora hanê dibê wergî me re li malê bê ya me re ku de çû jî dibê xwarina me re bi me re bê iltîzamiyê bi xwarinê re li kafeyê hata jî nabe me re bixwe li bara me re nabe bixwe li met'ama me re nabe bixwe. Ji ber kî xwarina me re giştik bi hesabata yî. Gezer metamekê ez ê jêr bêjim kanî meselen 350 gram birinc ser mîzanê bidime, ka 200 gram goşt ser mîzanê bidime ji min wan çêk û bîne. Salata werê. Aja ji bo wilo yanî sporçiyê vê vê riyadê meselen ê bodybuilding jêr dibêjin xwarina wan wergî bi wan re giderin deran. Ev tiştê hanê zehmetiya wê heyî ji vê vê merselê re bes însanê dixwaze bigihê miradê xwe bigihê çîka xwe dibê wilo bike ya na na nagê tu derê yanî. Ge me re xwarina malê xwarina malê Gelekî Belê. Xwarina malê xwarina malê. Xwarina malê ji sporçî ar nabe. Yanî meselen gem bêjin wela malê beroşek makeron çêkirî ya beroşek mehşî çêkirî û gimere dixwaze dakeve meselen butûleyatê ser mistewa dinyayê ev xwarin ji mere re çênabe. Yanî dibê xwarina mere timî bi hesab be. A mersela vir ya spora hanê hekî tiştê wê zehmet ev tişta yê gin û me re mal mal ji me re dixeydin, dost ji me re dixeydin, heval ji me re dixeydin û çi ev çi sistêmê yanî. Û lewekî di giş normal e. Belê. Gelekî spas kêfxweş bûm bûyî mîvanê min. Zêdetir kêfxweş bûm ku tu bûyî şampiyon li ser xêrê be careke din pîroz be. Abdulkadir Hec Saleh Kurdê ji serê Kaniyê ku bûye şampiyonê cîhanê yê leşciwaniyê ji Nemsa ji bajarê Vienna. Spasiya te dikim mamoste Dilbixwîn û spasiya ew xortê Heçî pîbarî me rabûn û bi me re hatin şampiyonê ji bajarê Lînzê jî hatin û xortê ji Vienna jî bi me re hatin em spasiya gişa dikin. Û saeta we jî xweş be û saeta qenata Rodaw jî xweş be. Em gelkî kêfxweş in bi qenata Rodaw gi îlamî yên di nav me Kurda de gi gi super in yanî gi exbarê me yê sporçiya û xêrî sporçiya digihînin dinyayê. Ez memnûn im spasiya we dikim ez. Sax bî tu jî tu jî super î gelek spas Abdulkadir. Spas spas xweş heval Dilbixwîn spasiya we.